Kajîn Kurdeka Êzdî ye û beşdar e di nimayîşa Panorama Şingal de digel grûpekê hunerê milî. Lê ew ya dûdil bû di derbirîna hestê xwe de, ka ya keyfxweş e yan jî xemgîn. Nizanim çawa derbirînê jê bikim, keyfxweş bim yan jî aciz bim. Ji ber ku îro roj roja Keçên me ji destê me birîne, day û bavê me li ber çavê me kuştîne. Dîmenekî gelekî nexweş e. Taban xweşî û nexweşiya min. Xweşiya min ew e ku em miletê Kurd her ser bilind bîn. Çî bi serê me bêt em serê xwe bo dijminî dananê. Panorama Şingal ji derhênana Mesûd Arif û Ehmed Mişextî ye. Û tê de şanovan û semakar û nivîser û sînemakar beşdar in. Û maweyeke dest bi provan hatiye kirin. Me dît ku ev bûyer li Şingarê hatine qewimandin, pêtivî wê çend e ku em bi dengên xwe yên gelerî, muzîkên xwe ve, bi sema xwe ve, bi parçe şano, parçe şanogeriya ve bişên panorameka vî rengî çêkeyne ve. Xoşbextane ku bi palpiştiya parêzgeha Duhokê û ji layê Rêveberiya Giştî ya Roşenbîr û Hunerî Duhok ve ev proje hate pesendkirin. Nêzîkî 100 kesan ji kur û kiça di beşdar in di Panorama Şingal de ku zorbeyiya wan ekter in û dilxweş in ku pişikdarî di vî karê hunerî de kirî. Def min karekî pîroz e. Wek ekterek ez bişim xizmetekî bikim bo bo birayên me yên Êzidî û hemî hemî kesên li Şingalê ev karesata bi serê wan hatî. Ez neşim çima çeperê pêşmergeyê de belê ez şim li vêrê xizmetekî bi wan bikim. Zorê bi xweşhal im gelek. Mawê Panorama Şingal nêzîkî 50 xuleka ye û li ber e di rêwresmekê fermî de li sêyî meha heşt li hola kongreyan li Duhokê bihête nimayîşkirin. Pêkvejiyana li Şingal û destbisergirtina DAIŞ bo wî bajarî û qonaxa serkeftina Şingal di panoramayekê de dihête zîndîkirin ku zorbeyî ya şêwazên hunerî jî tê de hatine bikarînan. Nêçîrvan Hisên Rûdaw, Duhok.